Ez xêra da hûn bikim, hûn zehmet kêşa hatine êre seyda. Em wextê li Akrê ez zarok. Em ev Seîd Şerîf biraderên bû pêk ve teleba bûyîn seyda. Me ders dixwend û pişîngî ew bû wextê 68ê zêkî sotî em derbider bûn çûne nav Sîrça. Çûne Zêrabê heta 75ê. 75ê wextê beyan day û heftê beyan da em hatîne ev Akrê. Min lêre ders xwend heta seba şeşê ser îptîdayê. Şeşê em çûne Îranê Seyda Pişîngî. Em çûne Îranê me hevalê xwe min nedît nebe. Heta nota heştê satî me be. Xwedê Seyda ez ê kiçke min bes wextê zêwkî sotê mehela me hingî zor nexweş bû bo me bihar bû Seyda. Hev heşt xizm me şehîd kirin. Her wala. Em ji revên çûne nav Sîrça li wêrê mayîn heta beyana hefteyê de wextê hefteyê de em çûne rexê Bilê. Pişîngê hebû çûne Îranê wê bira. Xwedê mamostayê me nemayne Seyda bes Ebrehman Efendiyê ma êdî xilet emrê Xwedê kirî. Samî Efendî bû, Ebdullah Efendî bû Seyda, Mehmed Emîn Efendî bû, Îbrahîm Efendî bû, eva me'limê bi men bûn ê wî zemanî. Ê Tahir Efendî bû. Wî serdemî me yarê qewî nedikirin bes xwendin bû mal bû Seyda. Me çû yarî totaf nedikirin. Ez do çîne mektebê de hîne be xirîş erebî bû Seyda me em erebî baş nazanîngî. Zarok bûyîn bes erebî me dixwend. Seyda Xalid Efendî melimê me yê coxrafyê bû, Akreyî bû. Ew zorê baş bû. Yê rêwizî bû yê coxrafyê bû her duka. Çi digote hemû berdewam? Xwedê gotiye em Kurdî ne û xwe li Kurdî ne ew neke lo neden û hemû gavek qeza netewî mêşkên guda bît û em dijmina em ê ew kirîn tepeser kirîn seyda we nekirî em bîne çi tu şew bi me digot. Wê zemanî bavê me beqalî dikir nav Sîrça do tiştî kirî do bite wê firoşî do dete birinc û tişt wî birincî do hîn te ve dete me do bû me ew kir. Ev e bû şûla wî. Çi şûlê dî nebûn seyda bes birinc û beqalî dikir. Em çar birayî ne seyda. Birayekê me şehîd bû. Û du xwişk bû. Xwişkeka min ji emrê xwe de kir nûke yeka may. Bavê min û sê bira hebûn. Wanî sê bira hebî birayê tu wanî nûke pênc şeş pisman min ê teyîn. Wextê zêwkî sotî seyda çar pisman min şehîd bûn. Çar pisman min şehîd bûn hingî. Û kurxalekê bavê min şehîd bû. Navê to? Yek Şakir kurxalê bavê min bû. Ehmed û Derwêş jî birazayê bavê min bûn. Ebrehman û Ewîş xwarzayê bavê min bûn. Birayê Bekirî bû. Ê kurê Bekirî bû, êk birayê Bekirî bû Seyda. Hezbê Hîva Seyda ew ê dîke bû. Mîrhac bû bes bîra min nayê te be bes tarîxa yê hinek min zanî. Mîrhac Akreyî bû. Bêjim xalê xwe Bekir bû, Bekir ew ê xalê bavê min. Cemîl bû, ebe bûn wî zemanî. Û cewab bûne girtinî ji behsê gir bûn, çend di hepsê de bûn. Sera qeziya Kurdî, netewî. Seyda wî zemanî paşkeftî bû, zor paşkeftî bû milet. Ne çi nezanî. Heta ez xwe heta neçûme Îranê, min înqilaba Îranê nedît, min nezanî ku her dinya çi tov tê tu çî. Bes piştî înqilabê min zanî. Herê wala me çi lêre neda. Êre do çin ciya qotin seyda min bîra min nebû. Bes birê min we digot. Do çin ciya ez yê den do qotin wala ve cî ne. Em hes nakin lêre bîtin. Do çin meselen dera wan do do mîzin û do pîsyotê kene tê do bes do eziyet den. Ê ev xelat e seyda tiştekî xelat bû. Em ewilî nav pirdan bû seyda. Nav pirdan û Gelale. Ew li Gelale de pirda Gelale de teqrîben nêzîkî 30 nefer kuştin teyara Iraqê. Ez geştim êrî de kom gotî ev lêre bû lêre de bê pirê de. Ere gotî lêre kuştin. Pêşengê em çûne Hecam re şevekê em Hecam re man seyda. Ew cawan hoca ewî şwêrê bûn doyê ku bû şwêrê bûn ewî şad bûn. Em evekê de nivistîn cidewara. Extexanê bijnê ez bijim. Em mêrê de nivistîn. Cawan Hacı bû bavê wî bû dayika wî bû em hoca hingê alemê digote eve Cawan Hacı ye. Ê cehêl bû. A ê cehêl bû hingê. Wala em birîne şinoyê seyda. Birîne xanê xanê çem birîne şinoyê. Ordugayê şinoyê teqrîben sê çar heyva em man em birîne rebetê careka dî. Rebetêş em mêrê man. Sê çorayê bo em birîne bi Zêweyê. Zêweyê em birîne Cehrom. Birîne Şêroz û Cehrom. Em zîlêt eskerî birîn Seydo. Em birîne Cehrom, şeş heyva şêr bûn çûyne dewra. Çûyne dewrê di mîkonîkê û xeyotê û soyexê ava bû me vekirine ve telekter û necorî û hikûmeta Îranê zemanê şayî. Ev dewra bû me vekirin şeş heyva. Ez çûm bûme mîkonîk Seydo. Pêşnîkê karname dane me û em bi rê kirine Rafsencan. Rafsencanê çola em bi rê kirîn çûne me sê serçeşme me şol kir wêrê maweyekî. Nêzîkî du sala me li wêrê şol kir ev înqilaba Îranê kir ev tê bineyê. Em hatine Esfahan. Esfahan ez hatime Nexedeyê. Qiyada me weqet bû Seyda hingî ma temara me hate kirin me sam hingî li wêrê min dît min nasî. Belê. Şinê me dît wala em rîjne xwe re gel ew Şehîd Cengo û Adil û em hemû bûyîn. Me gotî em çi bikin Seydo? Gotî em rîne xwe re carek ma te me re hate kirin ku heta hizbekî teşkîl bike. Sala 82 ew bû hizb teşkîl da em jî geştîne vê Seydo. Pişingê ez gel Feyzî wan heftê nê çûme Qesr Şirîn pêşmergotî. Pêşmergê Kurdistanê. Teqrîben 45 roja em mêrê ma pişingê em înone Ewê de zêwey. Em înonê zêwey zêweyş ma wekî moyne be çû me Esfahan cara ku diyas. Belê çû me Esfahan pişingê hizb partî gel teşkîl bû me tanzîmatî kir pişing gote me werine ewê de. Werine herin pêr herin bine pêşmerge. Ez ewilê hatim çûme bime pêşmerge çûme qerexê Qeledizê. Sala 87 bû Seydo. 87 pêşmerge min wêrê wextê Enfal em mêrê mayîn. Wala daxilî şerekî bûn wêrê Îsa Sundî bû em wê rojê jî gote te ew mesulê me yê eskerî bû ew gelekî zêx bû Seyda. Gote şêl ewêrê Zaxo. Wêrê mayîn heta ma temera partî gel hatiye kirin Xakurkî. Paşê em neqlî wêrê kirîn Seyda. Em Xakurkî bûn şerê Xakurkî jî em beşdar bûn wêrê. Ew hindek şehîd dan pêşmergê Kurdistanê. Ekî Elî Elî bû hindekî dîke bûn û Husên bû. Teqrîben 20 û çendek şehîd me dan wêrê. Xakurkê ereke kemîna Iraqê hate pêşmerga. Wê jî heft heşt esker girtin, esîr kirin. Eş me gel xwe înane Îranê. Êk lolî me bû li meqerê me Seyda me hekî pêşmergekî ber çavê xwe dikirin. Me hîç nedidane ka ew esîr e. Iraqî bû, esker bû, xelkê Cinûbî bû. Uca gotî ez toz me, me gotî were here be eve rêka azad e. Gotî ez naçim, ez êre xweştir bi xwe peyda nakim. Gel me fêre Kurdî bû, hîç me heres hîç nedigirt û me heps hîç nekiribû. Xwedê ez bib ew rejîma Îranê bû, şa bû, keyf Kurdan netot û Kurd tînano birin. Bira cuda dikir gel dayikê, dayik gel kurî cuda dikir, hemû lêk cuda dikirin. Ha hindek birin erdekî. Xwedê hindek Bizîrî bûn Seyda, hindekî Okreyî bûn û mam Xerîba ew li wêrê bûn bavê tayê wan. Hindekî di Mizîrî ne nûke totîne be bes nizam nûke li kêrê ne. Evel Rafsinca bûn û lî me bûn. Piştingî Kerman navêkî Emer bû Seyda yê Mizîrî bû. Kire di xebatê de şehîd kir. Gotî navê Emer e Îranê. Gotî bes ku navê Emer e şehîd kir wêrê. Me sê çar sal me li wêrê şol kir Rafsinca piştingî em neqlê Esfahan kirîn. Heftê û nê wextê înqilaba Îranê hatiye kirin. Înqilaba Îranê hate kirin ez çûme Nexedeyê Seyda. Heftê û nê. Çûme Nexedeyê em şinûyê bûyn. Pêşingî gote me were herin her de Qesir Şirîn. Wêrê em çû ser Polî Zehab. Ser Polî Zehab mayn teqrîben 50 rojeka Seyda. Pêşingî em teyare înoyne Senendic. Senendic jî trêk nebû em birîne Tehran Tehran ra trombêla em otobûsa înoyne Rezayê. Mehmed Şêxo hate lalî me Seyda feqîrî wez'ê wî yê malî yê dirist nebû. Wela birê min hecî bi pora xirbe kirine be. Sala 78ê bû ez bîm. 79 78ê bû. Pora bi xirbe kirine be çû Gumbetkawiz hingî jina xwe îna. Teqrîben çar roja pênc roja lalî me bû. Partî gel wextê hatiye wicûdê Seyda me çapxanek hebû ew ê Takistan nik Qezwîn. Ez çûm ew ê gote me re van neşra bibe zêwey. Hingî Adil ew gir bûn. Adil û Selama ew gir bûn Seyda. Min jî gotî bira dê bem. Wala ez hatim min şiklê xwe min îna min bin şiklî nan min îna nerezayê. Wextê hatîne çûne zêwe ji min bin şiklê Mela Mistefa îna min bêrê ew kirin. Pişingê ez çûme şûnê. Demokrata Îranê li wêrê bû. Min birine wêrê jî. Wextê şer bî Seyda sala 81ê bû, 80ê bû şer kir beyna partî partiyê û Demokrata Îranê. Sero cenazeyê Barzanî bû. Cenaze îna derê gotê hingo îna derê gotê baba walla me neyne derê gotê rawestin şera nekin. Ew jî hecet bû. Ew pozdara û Be'sî ev tişte kir da Kurd şera yek û du bikin. Her walla maweyekî ma walla şer kir gelek wana şehîd kirin sêda wî şerî. Teqrîben çend biraderêt me bûn hegel me de bûn şehîd bûn. Wek Mehmî Terînî bû, bêjme bira xwe Şakir bû, hindekî dî bûn bes navê wan bîra min nayê te be. Emir bû, şehîd Emir bû, ew jî şerê demokratê şehîd bû. Weke kurê wî yê Duhokê Seyda. Hingî Lonkê de bû ew Azad kurê Emirî. Ev xir şehîd bûn wêre. Pêşengî Seyda em hatîn em ewrê hatîne be ser polîs de ew şer kir û xilas bû Seyda pêşengî em qesrê şînê hatîne be çûne Hec Emran. Wêrê me Hec Emran me beşdarî wî şerî kir Seyda. Ew wextê Feyzo ew şehîd bîn Feyzo heft nefer bûn Seyda. Têlî bû, pismamê Babekrî bû, Elî Sîrçî bû, Şokir bû, Mela Resûl bû, Ebdulqadir bû, bexir şehîd bûn wêre sey. Bin elxama Demokrata Îranê keftin. Xwe bin sala birîndara bikin ewêrê cildiyan. Pasgehekê Îranê li wêrê hebû û catin salê kenê xestexane li wêrê bû. Çûne vê elxam bin peqîn. Ve şehîd bûn û termê ton îno ne nexedey seyda. Wextê em çûn me terme dîtin çû nemabû xir hîr hîr bûbûn ber elxa ma. Kesê yek û du nenasîbe. Pişingî Feyzû gote min berî şehîd bît gote min tu here Tehran kurê wî elxam bin paqî bû azad. Ez çûme Tehran min gotê babê te diwêt bes gote min tu botî me here wêrê. Ez çûme lolî yê boz bû. Ev dizanî tu yewî tu nemabûn xir hobêt bin elxamê. Yekî got bi qiyadeyê zir kirin me bed. Min got hingî ser nanê me û halê me û şerê me dikin. Me gotî bira em hemû qiyade nîne hey neweke çavekî ber xwe nekine vê alemê. Pişingî meqerê me yê partî gel hate nûyê. Em mêrê bûn me têkelê wan kir gotî bira welat me kurttir e. Erê wala zor îhtirama me girt. Teqrîben şeş heyva em mêrê bûn. Erdo me bû meqerî me ava kir wêrê seydo. Zanî ku em ciyawaz in gel Aa zanî ewa me gotê me xir gotnê. Me gotê baba em ciyawaz in gel wan. Em ferq în. Wisa demokrata Îranê tozne lolî me emeliyat kirin. Donek me rayin meqerê me da emeliyata kirin bes nebe. Ez nexedem gulî cenazê Barzanî îna derê. Pişingî partê elam kir gotî madem îna derê em jî şerî kin. Gotî demokratê îna derê. Demokratê gotî bira me ne îna derê bi Xwedê. Gotî em xwe hor nebîne çito êk bimirî diçin îna derê cenazê wî. Gotî ulan go îna derê. Pişingî wextê îna derê bû şer. Şer muazzam bû muazzam bû alem hate kuştin. Xir erd hate standin. Ev 13 biraderêt me wê şehîd bin ew çûne Îra çûne Sûriya. Wêrê bo me tij bi red kir. Rozname û cerîde bo me ve red kirin Seyda. Bedîlê Sewra bo me bi rê kir, gelê Kurdistan bo me bi rê dikir, ev tişta xir bo me bi rê dikir. Ji me zor mutalaa wan kîtaba dikir, awa dikir. Seyda peywendî hebû hingî beyna Sûriye û Îranê. Ev biraderên me wextê Sûriye bûn, ev cemaeta çûne wêre gotî gote meş werin wela bes ez neçûm Seyda hingî. Gotî werin de biçîne Sûriye xebata li wêre heye. Ez neçûm wela ma wekî ez mama beyna me qerit partî gel hatine Îranê. Hatine Îranê me gotî bira gel gel Îranê de bin em nakin. Me gotî ma ke hingo gel Îranê şer kir û an pazarin got înan ferqan got hesabê dît Kurdî çi ye. Înan ser me gotî ne me çi eleqa bi Îranê ve naçin. Min gotî pa em çi bikin? Gotî em hatûçûna me ser Miloka yeketî de înû çîn. Hekem birîne qela dizê. Wala qetê yeketî ew ê done me ê yeketî em pê totînû çûn. Pê totîne Iraqê çûne Îranê. Mawekî dirêj pişingî eba Iraqa gel Îranê girê da. Me gotî Samî te bo kire. Gotî axir nabî to heval û nabî te ev tişt em neşên dewletekê bîne me elaqa. Me gotî bila elaqa me bî bes ne elaqa eskerî me bî elaqa eskerî. Bila elaqa dîke muşkile niye. Pişingî sîlah te da me û sîlah bo me Lîbya te seyda. Lîbya te da bes sîlahê me xirwan bireve yê xwe da me ew ê sînî. Xwedê somî me sowan somî dikirin. Somî gotî bo me Lîbya tê ev sîlah. Me gotî paş ev pare kêrê tê bo me. Gotî me hindek firoşgahê te yên Swêd. Yê hizbê ne şol diketin faydê wê bo me birê diket bo hizbê birê diket. Pişingî cemaetê gotî baş e Seydo eve tu mirî. Ma em bizanin ka pare li kêrê têt. Tê em agodar bîn bê pareyê. Gotî ne em dê bizan gotî pak em nizanin yanî hîç fişe ye. Hindek emeliyatê dît kirin Seydo hatine bendê. Hindek girtin. Hingê az dûkî girt. Ew jî gel dabû bes çûne gote Adilî xwe kir kir bi gote xwe nebîje ez kurd im. Oca hingê ew ê digirt gote ev qiyode ne. Digote Kurdî Iraqê qiyode. Pa qiyode ma qet bû digote qiyode nebe. Wê jî teqrîben seydo du sê nefer kuşt şehîd kirin. Wextê şehîd kirin û emeliyat kirin û çûne be. Partîzonî ol bûne bendê nek rezayê. Apo şerê Iraq û Îranê bû em ji totîne cephayê şerî su îstîfade li me dikir. Gotî bo me ferq nake tu ji Îranê bî Iraqê bî gotî em kema kê kin bo me. Xwe digote me. Me digote wey em em jî wê zanîn bes em mecbûr î ma dê çi keyn. Me çarekê dî nîne. Pişingî Seydo jinekê rojekê gote min birayê min Kurdistanê hate şehîd kirin. Min gotî bo hate şehîd kirin. Gotî çû min gotî Kurd hatine birayê te şehîd kirin an birayê te çû da Kurda şehîd ket. Gotî na wela birayê birayê min çû Kurdistanê. Ê min gotî çû Kurda ku ji Kurda dîfa li xwe kirî. Gotî wela weye rast bijî tu. Jinekayê Abadinê bû Ereb bû. Ê min gotî pa ez tu bêyî min kucayê jî dîfa li xwe kem xwe ez xwe kir nakim bo te weye wina seyda. Ê gotî wela bira tu rast bî. Gotî melayê te Îranê hol me kire. Gotî herin Kurda kujin kafirin û dişten beheştên û dozê çi ken û erê wela gotî û gote me. Seyda em hatîn hatîne Aşxulkeyê. Hudîdê Iraqê û Îranê ye. Hindav qela dide. Em mêrê bûn teqrîben sê çar heyba. Pêşengî em hatîne Qelatokan. Qelatokan em birîne Nav ço ra nav ewra me ço ew nebû xaniyê tişt nebûn. Hizba sosyalîstî me qerê wan nik mebû li wêrê bûn. Ev Elê Bapîre li wêrê bû hingî. Elî Bapîrî ji wêrê bû. Yeketî ji wêrê bû seyda. Pişingê bo zistan me meqerê xwe bire nav kulêt heywanî de. Me wêrê pakiş kir û nav kulî bûn teqrîben heft heşt heyveka. Ev wextê Enfalê 88 dest pê kirî em mêrê bûn seyda hingî. Seyda emeliyat me bes cewlat bûn ger çûne nav Demokrat û Îranê û nav Komeleyê û nav Yeketê û hemû me cerîdê dixwe dixwe me birin bi wan. Xwedê Seyda em çar pênc roja rekê bebûn. Em em qelatika hatîne ewêrê Aşxulke Aşxulke hatîne gundekê Îranê. Gundê Îranê hatîne Xanê Xanê çûne Nexedeyê Nexedeyê paşê em birîne Zêweyê. Zêweyê man pêşengem birîna Xakurkî Seyda. Xakurkî ji man heta şerê xilas bû. Iraq û Îran pêk hatin û teqrîben 40 50 roja me li wêrê şerî bûyîn. Şer rawesta xilas bû. Em hatîn neqlî gundê Îranê bûyîn. Me qelet xwe me li wêrê dana. Partî pêş bûn em jî gel wan de bûyîn. Em şerê Xakurkî. Em pêk ve bûyîn Bes teqrîben nêzîkî 30 şehîd da Seyda. 30 şehîd dan partî. Em wextê li Xakurkê hicûm kire me. Hicûm kirine me teqrîben nêzîkî 20 roja hicûm kire me. Me em nehestin cihê xwe. Paşîngî Samî gote me werin Dilêr bû Ebdiselam got werin îzgey bene rexêdî. Em ser îzgey bûn. Gotî îzgey be me îzge bire wêrê ez hod me be. Em hotîne ve coşa û hotine me Seyda ev firkê lêre nû kendekî lêre gote em bûn hotîne got Xakurkî. Erê wala nû ke ma aşî ton zetire lê me Seyda. Ew me pêşkeftîtir in jî. Gotî wala em me em dayê nanê xwîn me em neşo nanê bixwin. Hicûm kire me nîvro bû. Ew bû ez bûm Adil bû Rêber bû em hemû pêk ve li wêrê bûn. Kîmyewî belê kar îna. Çend cara bi kar îna kîmyewî? Du car sê car kar îna seyda. Helêk em hatin boyek tat boyek tat tewra Îranê Iraqê tatin. Kîmya rêt. Em çûne bin kurtanê dewara. Uca horayekî ji we tafta dehse. Vê rojê me nan nexwar seyda me nan nebû. 24 saetan nan dest me neket. Mam Celal zanî siyasî bû tê diger Sadam zor lê tirsiya seyda. Wextê bê reîs cumhurî Mam Celal Mam Celalî îmza nekir ke îdam ke. Gotî tu nebêje sibe be tola Kurda vekire be. Em çûne lalî Seyda gote me rojekê em çûne Bexda gotî tu çûne nik Sadamê gotî em geştîne Kerkîkê. Gotî çavê me veke gotî çavê xwe veke em berqêne Kerkîkê. Min gotî baş heng çavê me ji vedikene be em berqêne Kerkîkê. Beşê erd hingî weno kan xob denîş. Xwedê şexsiyeteke wî ya pêşkeftî bi Seyda bû qeziya netewî zor. Mam Celal zor însanekê rêk û pêk bû yê dirist bû. Rastevik bû ew ne bi xwe mezin ket an xwe ferz ket ser miletê an pêşmerge ev tişt li wî nebû hîç. Şerê Iraq û Îranê nema em çûne em çûne Fesman. Pêşengî wextê Iraqê întîfaza çêbî mexrê Partî Gel hate Rewandizê. Rewandizê bû ez hatim hingî Şiban Doktor Şiban ew hatine diyana wê re min xam digotin. Hingî li Îranê re hate hatine Mahabad ew jina Mîtranî bûn. Daniel Mîtran bû. Hatine wê rê Tehsîn Taha hate wê rê Seyda hingî Tehsîn jî gel me bû. Wê rê bûn teqrîben sê çar roja li Rewandizê bûn. Qiyadeka dirist hebû Seyda. Qiyadeya dirist qaîdeka pakiş hebû bes qiyadeka nedirist hebû. Nexwe qaîdeka pakiş zora pakiş hebû Seyda. Xir şoreşger bû, erê wala xir şoreşger bû. Enî amade bûn xir xwe bikujin bes bi ser kevît. Ey Îslamê pîç kir.